Bi helkefta yekemîn bîranîna rêzgarkirina Kobanê ji çekdarên DAIŞ'ê, Rêveberiya Kobanê ahîngek li Kaşê Miştenûr li dar xist. Ahîngê dest pê kir bi merasîmeke leşkerî ji aliyê şervanên YPK û YPC'ê û piştre dest bi xwendina gotinan kirin, di serî de gotina Serokê Encûmena Cîbcîner Enwer Mislim. Keç û xortên ku canê xwe yê giranbiha bê sînor ji çar parçeyên welat ku sînorê çêkirî nas nekirin, kirin fidayî mirovahî ji bo ku va xelka bi aramî jiyan dike. Saziyê ku hatin avakirin û dezgehê ku hatin avakirin kî ne ji valayê hatiye, kî bi keda keç û xortên me ne ku şopa şehîdan heta roja îro diparêzin û heta roja îro di mewziyên parastinê de cihê xwe digirin. Hejmarek baş ji şîniyên Kobanê û gelek ji partiyên siyasî beşdarî vê ahîngê bûn. Her wiha endamekî Komîteya Navendî ya Partî Dîmoqratî Kurdî Sûrî, serkeftinê Kobanê di ware siyasî de dinirxîne. Gava ku rê hîro di Cinêv sisê de wek dewletê bînê Alamanya, bînê Rûsya gelek dewletê dîn hene ta Amerîka dibêje pêkhatiya Kurd di vê hevdîtina Cinêv de ne beşdar e va tê wê wateyê ku dibînin ino kêmayak tê de heye yanî şanda ene kesê ku nav îtîlafê derbas dibe nûnertiya xelkê Kurd nake ê nûnertiya xelkê Kurd dikin ew kesê ser erdê ne ev jî ji encamê vê berxwedanê bû ger ev berxwedan têk neçiya bê guman wê ev berxwedan bi ser neketa wê ev encam jî tune. Serkeftinî Kobanê bû kelemek li pêş çekdarên DAIŞ û rojane deverên ji kontrola wan rêzgar dibin. Li gor şervanên YPG ku îdî çekdarên DAIŞ nema metirsiyê li ser deverên Kurdî çêdikin. Di şerê bajêr de em bên hinekî zor û zehmetî yanî gelek bûn. Çunkî êrîşê wan her tim bêjimarekî mezin, bi sîlehekî giran yanî her tim bi êrîş dikirin. Yanî çiqas zor bû jî yanî tevî wa zordariya ku ser me dihatin êrîş dikirin bi êrîşên em bên hovane. Yanî bêjimarê mezin jî êrîşî me dikirin me ber xwe da her tim. Heyanî me Kobanê rizgar kir û yanî anha seda Tişrîn jî me rizgar bikî û em her tim jî rizgar bikine. Em soz didin şehîdên xwe ku em ê rizgar bikin heya nuqta xwînê dawî canê me de bê em ê rizgar bikine. Tê zanîn ku sala parok vê rojê Kobanê ji çekdarên DAIŞ rêzgar bû û pişta şer derbasî gundewarê Kobanê bû û ta ku tevahî gundewar rêzgar bû tevî bendava Tişrînî ya ku berî çend rojan rêzgar bûyî. Aliyên ku hevkar bûn bi şervanên YPG û YPJ li dijî çekdarên DAIŞ li Kobanê, hêzên Pêşmerge û hîn togeyên artêşa azad bûn. Baran Misko NRT, Kobanê.